خورتیا یکیتیه هرو شێرێ سلێمان دچوو شارێ مورستان ئەوی شێرێ نەین و کۆژ باژار لوان دکر دۆژ بوان پەنجێن خوائێن توند وێران دکر لوان گوند بڤی کاری دەخلودان ژوان دستاند بتاڵان کاڤل هشتن شار و سووک کوشتن زار و زێچ و بووک لوان چاوان بوو هاوار لەسەر هەڤبوون کار و بار نە ئاغامان نە ژیبەک تەڤا شۆرا خۆ کریەک تەڤدەرابوون یەکی ژیر ji بۆ خۆرە کرن میر دانە هەڤدی سۆز و بەخت ژێرە ئانین تاج و تەخت هەمی چوون بەر دەرێ وی سۆنداوان بوول سەرێ وی تەڤان چەپکێن خۆ کوتان بژی بژی مورستان میرێ وەکی سکەندەر ji ئەیوانێ هاتە دەر ئەوی میرێ دلۆڤان bi سەر بەستی گۆتەوان ئەز دخوازم زیڤ و زێر دا ئەز هەرم گلیێ شێر زیڤ و زێر و دل و جان دانێ چوو جەم سلێمان بوان لنگên خوائên hûr berê xwe da rêya dûr belê mîrê qubd û jîr dane cem xwe çend wezîr geh firîn û geh meşîn ta gehane Felestîn xelkê bajêr hûr û gir tevان karê xwe zû kir xwas û peya hemî çûn pêrgî mîrê mezin bûn xweş xweş hatin gotewan li ئەیوانê bû mîvan هەردوو میران şev û ro pevre kirin guft û go ئەی şahê ser bi zêr ez hatime giliyê şêr gerek wî daleqînî tola me jê bistînî Silêmanê kiscihû pirsek nexweş daye rû go ez mûkî dûvê şêr nadim bi sed hezar mêr mîr rabû ser lingê xwe lê vegeran dengê xwe goj niha û çarê dî binêr çi tê serê wî Silêman jê nebû tirs nekir serê xwe ev pirs mîr nivîsî yek ferman şand bajarê Mûristan li ku hûn şêr bibînin çavê wî zû derînin şêrê mezin pir qelew ji êvar de kete xew morî rabûn weke mêr ketin poz û guhê şêr şêrê sor û qirbelek nava rojê bû kelek hudhud gote Silêman ka ew şêrê dergevan kurê Dawûd pêkenî hudhud gotê ez benî ew şêrê pir hunermend îro sêro bûye mend morî tev de bûne yek kuştin şêrê çavbelek arîkarî yekkitî morî kirin rûspî تا کو kurd û Kurdistan nebin weke Mûristan ne bajar û ne jî gund tev de nabin serbilind gotin nebin mêr û zêr em ê çawa herin şêr torîk û şêr û keftar dê me bikin tar û mar bê yekîtî em dijîn lewre em bûn cegerxwî